راديو دنجيجن دنجي توي هاواتيا Jnavên Rûçiyan a Radyoya Dengegel dem baş guhdarên hêja Ewropeyên Tabaqê 2024 duşemê Brükselê saat 13 li Amedê 14 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin lê pêş çend sernûçe. Dewleta Tirk li Şirnex û Elkê dest bi tevgera dagirkeriyê kir, sê gundên Elkê dorpêç kir. Rojnavan têkoşîn devrim ji herêmê parastina medyayê bahsa çalakên gerîla kir. Balafirên Dewleta Tirk li Qamişlo kargeha Zeytê kir hedef. Lisên agir û rojê yên jinên ciwan hat ragihandin. Werîşe Muradî ji zindanê namen nivîsî û ji bo azadiyê çi pêwîst be were ez ê bikim. Dubareden başguhdarên hêja dest bi berfirêya nûçeyên xwe dikin Dewleta Tirk duh li gundên Hemka, Pîrosa û Melesayê Elkê de girtin. Dorpêç 21 Hezîranê piştî tevgera leşkeriya li ser gundan dest pê kir. Dewleta Tirk di wê dîrokê de li her sê gundên Elkê, Hemka, Pîrosa û Melesa dest bi tevgera leşkerê kir li bejaya gundan navbera Gêrla û Dewleta Tirk de şer derket. Piştî şerên dijwar Dewleta Tirk herêm bi balafirên şer bombe kir. Çar Gêrlayên HPG, Basrîcîn, Sefer Temel, Binasnav Rustem Çekdar Kato, Yılmaz Sala, Binasnav Kamuran Gever û Arvin Hüseyinî, Binasnav Dilsoz Roşlat şehîd bûn. Ji wê demê ve dorpêça li ser her sê gundan devam dike. Dewleta Tirk di ketina gundan de noxteyên leşkerî danîne li ser gundiyan digere. Nahêlê ji bilî xelkê gund kes biçin gund. Lalê din artêşa Tirka dagirker li bejaya navçeya Elkêya Şirnexê û Colemêrgê dest bi tevgera leşkerî kir. Çavkaniyên herêmî ragihan û artêşa Tirka dagirker şeva çarê tabaqê ango şevê din li bejaya gundê Hemka yên navçeya Elkêya Şirnexê û li qadên Marinos, Feraşîn, Meydan, Belêkê û Qaşûra yên Colemêrgê dest bi tevgera leşkerî kir. Tevgera leşkerî dewam dike û derbarê encamên tevgera leşkerî de ti agahî nehatin destxistin. Dewleta Tirk li Qamişlo kargeha Golden Rose kir hedef balafira bê mirov a Dewleta Tirk kargeha Golden Rose a Zeytê kir hedef. Ev kargeh li bajarê Qamişloya kantona Cizîrê ye. Heta niha derbarê ziyanên êrişê de agahî nehatin destxistin. Li Zapê di çalakên gerîla de dagirkerek hat kuştin. Navên de ragihan dûn çepemeniya HPG derbarê çalakên gerîla û êrişên dijmin de daxuyanî da. Daxuyanî wiha ye. Li herêma heftanîne gerîlayan sê tabaqê du çalakî li darxistin. Çalakiya yekem li qada Keşanê pêk hat gerîlayan biçekên giran li dagirkeran xistin. Li qada Kanî biyê jî gerîlayan biçekên nîv otomotîk û biçekên giran çalakî kirin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê dudiyê tabaqê gerîlayên êja astarî li qada berxwedana ya girê biharê bi şêwazê sekvanê kamereke mobeseya dagirkeran îmha kirin. Gerîlayên êja astarî sê tabaqê jî li qada berxwedana ya girê cudî bi suîkastê kamereke mobeseya dagirkeran îmha kirin. Heman rojê gerîlayan li qada berxwedana ya girê Amediyê jî biçekên giran li kepçeya dijmin dan ku li qadê hewl dida rê çêbike. Kepçeyê derxwar tevgera dijmin hat sekinandin. Hêzên êja astarî jî heman rojê li girê Amediyê biçekên giran çalakî kirin. Saat di 9 de bi suîkastê li dagirkeran xistin dijminek ceza kirin, cebilxaneyek îmha kirin. Sê tabaqê li qada berxwedana ya girê bihar biçekên giran çalakî pêk hat. Çar dagirker birîn dar bûn ku du ciwan çawişê pispor bûn. Gerîlayên pêncî tabaqê li qada berxwedana ya girê bihar biçekên giran çalakî kirin. Êrişên artêşa Dewleta Tirka dagirker êm bi teqemeniya qedexekirî jî wiha ye. Sê û çarê tabaqê li qada berxwedana ya girê FM tünelên şer neh caran bi teqemeniyên qedexekirî hat bombebaran kirin. Herwiha sê û çarê tabaqê li herêma Xakurkê qadê Lolan, Şehîd Şerîf, Kendekola, Sinînê 12 caran li herêma Garê qadên Dêrî, Guzê, Deşta Kafiya
şkeftiya giri heft caran leherema şehitelil arojavayı zape kada berxodaya gire bahar 5 caran leherema meytinaya kada berxodanaya şelaze careke begişti 25 caran bu balafırın şer 4 و 5 tabaq ji leherema şehitelil arojavayı zape kada berxodanaya gire bahar leherema meytinaya kada berxodanaya şelaze u leherema xakur keji kada kan kenda koleyi be helikopterin erişi hatem bombebaran kirin. Rojnavan tekoşin devrilmiş kada şer ragehand u derbari tevgera leşkeriya devleta Türk şeri teybet uçalaken gerilade agahidan ugut devleta Türk bunu çenderev hevdide beketin ahve ve şere. Dembaş destpêkê dest dixwazim girêdayê agahiyên HPG çalakiyên gerilayê herî dawî û hinek agahiyên hatine ber destê me bi were parve bikim. Serî de Bakurê Kurdistanê operasyonek berfireh heye û ev operasyon her ku diçe berfirehtir jî dibin. Qadên wek Kerboran, Hezex, Erkê, Gabar, Zozanên Faraşîn, Şax û gelek deverên Bakurê Kurdistanê de operasyonên dewleta Tirka dagirker berdewam dike û her ku diçe ev operasyonên dagirkeriyê jî berfirehtir dibe. Bi taybet jî derdorê gundê hemkaya Elkê, Herêma Qaşûra û Kato Marinosê de tevgerek berfireh ya operasyonan heye. Bi vê ve girêdayî performansa gêlan ji bawek herî xort berdewam dike di qadên Herêma Parastina medyada serî de qadên Zap û Xakurkê. Di duê tebaxê Herêma Xakurkê gerîla çalakiyek sabotajê li dar dixin. Encama çalakiyê gerîla bi taktika sabotajê de uzman çavuşek giran birîndar bûye. Dîsa sê tebaxê Xakurkê gerîla bi taktika sabotajê darbek din leşkerên Tirk dide. Li vir qasî me ji çavkanîn agahî girtine uzman çavuşekê endamê hêzên taybetê Tirkayê. Tê gotin ji navê wî Mehmet Emîn e. Ev kes de encama çalakiyên gerîla de bi giranî birîndar bûye û piştê jî miriye. Mirov dikare bêje performansa gêlan di du sê û çarê tebaxê de derketiye pêş de leşkerên dewleta Tirk a dagirker derbên pir giran xwarine. Dîsa agayek bi vî rengî jî ketiye destê me sê tebaxê saetên şêvê de qada gire bihar dema leşkerên Tirkên dagirker dixwazin bi Skorskiyan leşkerên xwe dayîne herêmê gerîla yekser bi çekên giran müdexeleyê van Skorskiyan dikin. Li gor agahiyên me girtine ev çalakiyê gerîlaya li qada gire bihar pir serkeftî û encamgir e jî. Di vê çalakiyê de çar leşker giran birîndar dibin. Ji van çar leşkeran giran birîndar bûne de di du peyebilind û ango uzman çavuşin. Dîsa çarê me girêdayê Amediyê sağ komando de gerîla bi taktika çekê giran çeperek artêşa Tirk dane li vir encama çalakiyên gerîla de agir mevziyê dikeve û cephane wan tê de ye di şewit ev şewat hîn jî berdewam e. Yani gur xoya dike ev çalakiyê gerîla jî yê ku bi rêbaza çekê giran pêşxistin de jî zararek pir mezin gihîştiye leşkerên Tirkiyê dagirker. Girêdayî van çalakiyên gerîlayên herî dawî û li gor agahiyên me girtine gelek kuştî û birîndarên dewleta Tirk a dagirker çê dibe li van qadan de û derbên pir giran ji gerîlayan dixwin. Lê di çapemeniya dewleta Tirk de qet ne behsa van kuştiyên xwe payebilind û ne jî behsa birîndariyên wan dikin û qet naxin gündema xwe de jî berova jî wan her tim rastiya şer yê diceyên Kurdistanê de ve dişêrin û her tim kuştiyên gerîla didin û kuştiyê xwe diveşîre û şerê taybet dixwaze vî şerê bigêjine armancekê û bigêjine serkeftinekê. Binkeftina leşkerên Tirk a dagirker her wiha xitmandina wan pir berçav e. Mirov dikare vê xitmandinê bibîne. Mînak dibêjin me van qadan de gerîla nehiştiye an jî qetiya ne serwerî di destê me de yeqaşo. Bez ciyekê bin serweriya wan de bi çawa dibe ku ew qez bi teknîk êrîj bikin. Mînak tenê du li qada girê bihar leşkerên Tirk di sed û sî û du caran bi çekên giran, bi çekên suîqas, bi balafirên şer û her wekî din êrîş pêkaniye. Di van êrîşan de jî em dibînin çalakiyên gerîla encamgîra û serkeftiye. Lewra leşkerên Tirk pala xwe didin teknîk û bi vê rêbazin dixwazin bigêjin encamekê. Êrîşan dibin ser çeperên gerilayan, bi balafirên şer, bi taktik nükleer, bi çekên qedexekirî, bi teqemenîn pir mezin dixwazin gerîla ve qadan de bixetimîne çalakwantiya bidin sekinandin. Bes em çi dibînin encamê van çalakiyan de hem bilançoya meha beriya ve hatiya parvekirin hem çalakiyên ve her sê rojên davî de em pir eşkere dibînin gerîla çi astengî nasnakê û her tim ser dagirkeriyê de diçe dibin çi şert û mercî te jî bi çalakiyê xwe berdam dike û digêje encamekî pir xort jî. Herî dawî jî ji xwe navenda çapemeniya HPG duh bilançoya mehekî jî eşkere kiribû û ji raya giştî par vekiribû. Di vê meha derbazbûyî de jî gerîla dîsa bi çalakiyên xwe asta serkeftina xwe gihandiye lûtkeyê. Ev rastî jî elbet heye û ev çalakiyên derdikev de jî hemû bi pêşengtî û wêrekiya gelayên jî pêktê. Dîsa gelên yê ji astarê meha tirmeyê de jî bi sekna xwe pêşeng şer rêvebir û hişt ev serkeftin bê destxistin. û mihra xwe rastî jî bi meha derbazbûyî jî da. Di meha tirmeyê de gerîla hem hewayî hem bejeyî bi giştî 105 çalakî li darxistiye. Dîsa meha tirmeyê de dewleta Tirk a xitimandinek asta herî jor de jiyan dike. Li ser qadên gerîla her cure teknîk bikaraniye. Bez dîsa ji tu encamek berbiçav bi dest nexistiye û li hember vîna gerilayan yên bin dikevin jî dewleta Tirk a dagirker e bi rastî jî.
Bi giştî ji qadem dikarin van agahiyan bi were parve bikin. Rojnavan û çavderên siyasî yadigar Aliyê li ser dagirkeriya Dewleta Türk Hevkariya PDK ji Rojnîvsî axivî. Yadigar Alî dibêje ger PKK nebûya wê metirsiya Tirkiye mezintir bana. Türkiye بۆ سەر خاکی هەرێمی کوردستان و بەزاندنی سیادەی عێراق بابەتێکی تازە نییە و تورکیا لە ماوەی 30 ساڵی ڕابردوودا ئەنواع ئەشکال ینی لە چەندین قۆناغا ئەم کارەی کردو بەڵام ئەوەی کە لەم قۆناغنیای ئێمە توانین پێی بگەین یاخود لێی تێ بگەین ئەوەیە کە تورکیا لە ڕاستیە هەدەفی سەرەکی لەم مەسەلەیە سەپاندنی هەژمونی خۆیەتی بەسەر باشووری کوردستان خوازەی لە مشکی تورکەکان هەیە زۆر لەوە زیاتر کە ئێمە بیرمان لێ کردوێتەوە من پێما بێت پارتی کرێکارانی کوردستان حدا مەزراندنەکەی بۆ دیفاع بۆ لە قەزەی کورد و حزبێکی ڕزگاری خوازە حزبێکە خەباتەکە لە پێنا بەدەستێنانی مافەکانی کورد ئەوە تورکیا لە ڕاستیە دەرگای گفتوگۆی داخستووە دەرگای ئاشتی داخستووە نایەوێت دان بەبوونی کووردا بنێ نایەوێت دان بە شتێکا بنێ بە ناوی کوردەوە مەسەلەن ئەوە مۆزوعێکە و هیچ مناقەشاتێک هەڵناگرێت بە بڕای من و من پێم وایە ئەگەر پارتی کرێکارانی کوردستان نەبووایە لە تورکیا لە ڕاستیە ئەوەی کە تورکیا ئەیکرد زۆر لەوە خەتەرتر بوو کە ئێستا ئەیکرد لە ڕاستیە ڕەنگە پارتی کرێکارانی کوردستان وەکو شورایەک ناوانەی وەکو بربەستێک ناوانەی لە بەرامبەر ئامانجەکانی تورکیا وەستا بێت ڕێگر بووە لەوەی کە 30 ساڵی ڕێکە تورکیا ئەم جۆرە دەسوەردانە تاوەسەکردنێکە لە ڕاستیە. تێداویە گرتیە سیاسیان نەخۆشتێن ئاستەنکردن هەفشاردارە باسی دەیە باژارێ دەلال بەرێ هەفشاردارە بازی دێ یا berê delal tek demir ku digirtika jina Bakırköy'de tê girtin protez de her du çonkê wê de hene onayê derman kirin. Birayê delal Mehmet Tekin Demir anî ziman ku xuşka wê bavêyekê derveyî hukukî hatiye girtin û got nêzî 2 sal nîvin digirtika hewanê dema protez de her du çonkê wê de hene û Guatur bere heye behnavê jî diçike. Xuşka min li girtîgehê nayê derman kirin li girtîgehê gelek girtiyên pênceşêrê li wan peyda bûne hene û çendî raporên wan jî hene û nayên berdan. Mehmet Tekdemir got saziya tıpatê ATK alîgir e dara jî destê AKP û MHP'de ye. Ji bo vê jî girtîgeh girina kampên mirinê divê raya giştî bi bedengê girtiyên nexweş. Di nava hefteyê de 3 caran rakirin beşalezgin. Girtiyê nexweş Yıldırım Demir jî li girtîgeha Bolu tipa fêtê girtin û bi nexweşiya prostat xwînbûna hınavan û gelek nexweşiyên din heye û nayê berdan. Geça Yıldırım Rojgül Özdemir dest şakir ku bavê wê di nava hefteyekê de 3 caran birin beşa lezgin û got bavê min 28 salên di girtîgehê de ye û nexweşe divê demil dest were berdan. Kurê Yıldırım Mehmet Demir jî got nexweş di tecîdê de têne girtin. Dijberiya me lewaz dimîne divê raya giştî lê dijî têjita kujerî ya lê girtîgehan dengê xwe bilind bike ne tenê bavê min divê raya giştî li hemû girtiyên nexweş xwedî derbikeve. Dayikên aştiyê gotin deng bidin azadiyê dayikên aştiyên tevlî çalakiyê dibin azadiyê bûn derbarê tecîdê û çalakiyê de axivîn ji dayikan Sabiha Bozan, Fatma Yılmaz û Güler Buğday gotin tecîda li İmraliyê belavî zindanan û Tirkiye tevayî bûye. Banga me ji bo herkesî deng bidin dengê azadiyê kirin. راستی جی ام بانگوازی خواهد کن بسه جبه تجریتی جی بسه جبه وی ظلم سر وی خلق کرد بسه یعنی بلادی دنگ بدنه دنگ وی دایکی کرد خلق کرد آشتیه کی مازن آشتیه کی ماینه ام وی تخازن راستی جی خواسته که ما اوه جبونا آزادی دنگ درخه لازمه هر کسی کی لوی دنگی خواهی درکوه در زندانان دا خواهی درکوه اگر خواهی درکتنه که چه نبه راستی جی نباشت به ام گازی مالباتی که زاروکی وان زندانان دانن دروانن بن تجریت دانن راستی جی ام گازی همی مالباتی خواهد کن که لوی دنگ آزادی خواهی درکون ام جی بیجین ایدی بس دایی که بلا نگری ام جی بیجین بلا زارو که مجی بنا بردان بلا زارو که مجی نی نگرتن ام وی تخوازه ام بیجی
بارش او بيجي بارش نه امی حتی کو چجیبه امی دری باقر کی بین چقدر لخون جان مده هبه امی سروان ریان جیبین امی سوام جالان جیبین امی پر یا خوابه بین امی پر زاروک خوابه بین استی دیجم مرواتیه جبروی آقای کو امی زد کن تجدید کور کرنا شره دی شخص جالان دا تمام ای زندان ازی تجدید دانه تجرید راستی مینام سری دازیگو بروی آقای او دنگ آزادیه هم دبیجن کوبرا artık herkes denge azadiye bibise qarad be em mecen parti siyasi ve em mecen qarad bejem nivîskarın em sosyalistin em evin bangamel tamamı insanı ku irol dije hani evi tije zulmü ve gerek Mahmud xwazin ber denge bidin denge ve azadiye tekoşinameye berdavam bike جبو گرتیا نخوش حنیفه آسلان جارا هفتان سرلیدان تالیه تکرین لیبه انجام دمینه حنیفه آسلان هفته و 6 سالی زندان وانیده نخوشیا کوا شکر و تانسیون پیره هیا نکاره بتنا سر خول زندان پیدوین خو بجیف بینه جبو کوره بردان پاریزر وی جیان öz kapan جارا هفتان سرلیدان کر پاریزر جیان öz kapan دیار کر کو موکل وی به کرسیا تکرلک درته هفدیتنان اوگود سه جاران حنیفه آسلان İstanbul'e birin saziyat paatli lebele her cari saziyat paatli rapor adikari zindane bümine daye le duvar hukuki de em tekoşin axed dominen ve em heviya bersiva serlidan xone parlamenteri dem partiyeji derbare rewşa tendürüsiya yade Hanife Arslan serli komisyona şopandına mafe muruvan ya teme meydan le aliye qaşo wazareta adalete u müdüre gişti ve bersiva jibu heysankirna jana ve قوشا کلی دمینه کلوزیت هاتیه چیکرنده هاتزانه کو یاده حنیفه آسلان جدما گرتی حتی نه 68 جاران چویه بشین جدا ین نخوشخانیان تیوه هجمار جی وزارت جبو حنیفه آسلان به هنجه تاره چته دایه دسرلیدان هاتی کرنده گیهای انجاما کو درباره کسته تو قصورک یانجی بمپکر رک نینه Tayika girti özgür sevim gut sarta ku tecid ne rakirin emel qadan ben girti özgür sevim de suye ke gulana 2016 ande tüpevaşu qadaxen derketna der ve dahat kertin u 15 sal ceza hafsele hatebrin özgür sevim ana hale girtika evlehiya belend a kırşehire tera girtin Tayika özgür behiye sevim des şankir ku kureve tu tecid keren vani zaman ku ev tecici be tecid ali imrali ve giredaiye lewma dayik behiye de gelek çalaken لدجی تجیت دجهات دسپیکرن دجیتی کره یاد بهیه سویم افده مهن نکاره کوره خوی دبن تجیت ده راگرتی ببینه راپورا یاد بهیه جسدون تو یک براستنگداری هیه گلک نخوشین و جهنه جبر وان نکاره دمک درش رویتیه بیکه وها قلاب پیکنه نگرتی که هاندیکه تعوري شو ويرولي تلفون قلبو أم هبنا بين وشو ألين حجراج ذا نقول هوالا ذا ميجنا هين أم برد حب ذا كبن وليم دوست سيد كلام تاني ذا كبن وش قد بخارني وانا يخارن وش بعض روك تلفون كأوج 10 دقائق يعني تبي ظلمي المسكين هر تشتهي تبي تشهي وقت تدري تبي تشتهي تدري هر تشتي نخرب ترمو وقت تدري سروانه هر تشتي خراب تره ما نراستيك 4 ساله سروكانتي ره هفتني ناكل زاروكي مكتن غوري بابر چيبوني دايده تلفون نكرن 4 سيمها قلتلم تلفونا كم نادرنا كم قرشا بس ام دخوازم دري حبس زندانه ببي از دخوازم جبالي بكيف حفيا عمومي ام دخوازم جبرك ام دايكن ام دبيجن جمرينيرنا جكشتنيرنا جي إيسانتيرج بارشيرج وكبيره تجريد سوجه مروباتيه سوجه كيسينه دستور نوا آدای بحری ده 4 سال اونه ترین مالبات بيركبسني بك نو ترين ابو خاط بيركبسني بك اي باويجي عين ورنه بتجريد سر وكاتي بيا قرتيغا برا هلي حياه تجريد انا بيمدر كم كولا شخصا زيدر كم الراس بيجي الثاني جبنا زيدر
Verişe Muradî ji zindana Evîneya Tahranê nameyek nivîsan li zindana Evîneya Tahranê di 26 Tirmeyê de 37 girtiyên siyasî cezayê darvekirinê yê li Pexşan Ezîzî hatiye birîn protesto kiribûn. Rêveberiya zindanê ev çalakiya jinan tahmîl nekir û bi hinceta ku çalakî li darxistine hevdîtina 37 jinan bi malbat û parêzeran re qedexe kir. Di çarê tebaxê de jî li Tahranê doza siyasetvedanê Kurd Verîşe Muradî pêk hat. Verîşe Muradî ji ber cezayên darvekirinê yên li Pexşan Ezîzî û Şerîfe Muhamedî hatiye birîn dadgeha Îranê protesto kir û beşdarî dozê nebû. Verîşe Muradî ji zindana Evîneya Tahranê nameyek nivîsan. Di nameya xwe de wiha dibêje ev li dijî siyaseta bi darvekineya Îranê û cezayê ku li Pexşan Ezîzî û Şerîfe Muradî hatiye birîn tevlî rûniştina dozê nabe. Bi biryarî ku di biryara ku mahkemeyê ji bo hevalên min dane bêkarî û bêhêziya pergalê jî diyar dibe. Muradî radgehand ku kijar ji bo çareseriya demokratîk tê dikoşe û ew jî endama sazûmaniyeke wisa ye û got ez jineke Kurdim û ji bo azadiya civakiya gelên herêmê çi ji destê min hat min kir û ez ê bikim jî. Milisên agir û rojê yên jinên ciwan hat ragihandin. Milisên agir û rojê yên jinê li Colemêrg wan Erzurumê Stenbolê bi pêkanîna hin çalakiyan damizrandina xwe bi daxuyanekê îlan kirin. Milisên agir û rojê yên jinê di daxuyanê de balkişan ser polîtikeyên şerê taybet ên li Kurdistanê û êrişên dagirkeriyê. Navêroka daxuyaniya milisên agir û rojê yên jinê bi vî rengî ye. Di 15 Tirmeyê de li geverê li dijî leşker û polîsan bi teqemeniyên çalakiyek hat darxistin. Dîsa li geverê tebaxê li dijî polîsên Tirk li taxên Kışla Cumhuriyet û Ormanê bi teqemeniyan çalakiyek hat kirin. Milîsan li Wanê jî di 18 Tirmeyê de li taxa Altıntepe'ye li dijî êrişên Dewleta Tirk ên li serbaşûrê Kurdistanê çalakiyek pêkanî. Li taxa Xaçortê jî milîsan li sê noxteyên cuda rê girtin û êrişê li dijî dawet û govendan protesto kirin. Milîsan li Erzurumê wesayeteke zirxî navçeyên Stenbolê Arnavutköy û Bağcılarê ya Stenbolê du wasayî çewtandin li navçeyeke din Stenbolê Esenyurtê jî trafoyeke sanayiyê teqandin. Milîsan li dijî wasayîtên zirxîyên hatine bi hawara bûyeran ve jî bi molotov û teqemeniyên din çalakî li darxistine. Rojnavan Atakan Ararat di nirxandina xwe ya îro de dibêje Kerkûk bûye armanca serekiya Dewleta Tirk. Dewleta Tirk ji bo dagirkeriya xwe berfireh bike hewdanê li ser Kerkûkê zêdekirine bi vî rengî dixwaze Başûrê Kurdistanê bi temamî bi dest bixe. Sazên Dewleta Tirkên mîna Mît û Sada jî ji çar aliyan ve li Kerkûkê xebatan dike. Atakan Ararat balê dikişine ser nîqaşên ku li ser walîtiya Kerkûkê û dibêje pêdeke bi bahaneya referandûmê Kerkûk li holê hiş di bijartinan de bi eyniya Arab, Tirkmen û hêzên paramîlîter re hevkarî kir û bijartina waliyeke ku Kurd asten kirin. Niha jî li Kerkûkê navê Sadat ku bi amadekarina hêzên paramîlîter tên naskirin derketiye pêş û bi eyniya Tirkmenên İTS re kar dike. Rojnavan Atakan destşan dike ku dibin sîwana heştî şehbî de tugayên Türkmenên dibin navê heştî watanî de li barîgeha başîka têne perwerde kirin. Lê Konseya Heştî Şevî beriya çend roja ragihand ku wan tugayên Tirkmen fesî kirine. Desthilatariya Iraqê jî tugayên Tirkmen metirsînî dibîne. Lê ji ber ku ev girêdayî Heştî Şevî ne wan finanse jî dike. Dewleta Tirk jî ji bo ku wan tugayên Tirkmen xurt bike kar dike. Serokvezîrê Iraqê Sudanê ji bo hilbijartina waliyeke ji bo Kerkûkê heta 11 tebaxê wexta aliya. Eger heta vî wextê alî ser namzedeke walîtiyê li hev nekin ve desthilatarî müdaxele bike. Li gûrî müdaxeleya Baxdayê ve bi fermana Serokwezîr diyarkirina waliyeke ku yeneke jî erê bike ve weke walî bibijêre. Eger ev nebe ve hilbijartinek nûçê bibe. Yasî jî de encama ısrara polîtikeyên PKK'ya pêdeke hêzên Sunî û Tirkmen de li şûna waliyeke Kurd ve waliyeke Şia bibijare. Têgotin ku İngilîstan û Amerîka peymanên navbera Baxda û hevpeymanên petrolê yên BP derdixe pêş û müdaxaleyê Kerkûkê dikin.
Jinên Êzidiyên hatibûn revandin hovîtiya çeteyên Daişê li dijwan kirine ve gotin hêzeniye PJ di yekê tabaqê de du jinên Êzidî û zarokek ji destê çeteyên Daişê rizgar kirin. Jinên Êzidî yên hatibûn revandin kêliyên revandinê û sûcên ku çeteyên Daişê li dijwan kirine ve gotin. Azize Ali ku ji gundê Koço yê Şengaleyê dema tê revandin 15 salî bû wiha basa hovîtiya çeteyên Daişê dike. Di jiyana min de kêliyên herî bê êş û zor bû. 10 sal ji emrê min ji ciwantiyê min çû. Çeteyên destpêkê min birin navçeya Til Eferê piştre jî birin Reqeyê. Li wir jî tevî jinên din ên Êzidiyên ku hatibûn revandin me radestê malbatên Daişê kirin. Azize Ali sûcên çeteyan jî wan gotinan ve dibêje. Çeteyan gelek caran em bi darê zorê dan zewcandin û neçarkirin ku bibin Musliman. Her çiqas baweriya me bi wan nîn bû jî li ser min dihat ferskirin û derketina me ya ji mal hatibû qedexekirin. Keça Êzidî Azize Ali ku niha 25 salî spasiya xwe jiyê pejêre kir û diyar kir ku ev gelekî kêfxweş e ji ber carekê din li warê xwe vegeriyaye. Jina bi navê Tewav Davud Çeto jî jina 24 salî ye. Di 10 saliya xwe de ji aliyê çeteyên Daişê ve terivandin. Ev jî di yekê tabaqê de ji aliyê yekînên yê pejê ve hatiye rizgar kirin. Tewav Davud Çeto jî serpêhatiya xwe bi van gotinan tune ziman. Ez tevî xuşkên xwe û 31 jinên ciwan ên Êzidî ji aliyê çeteyên Daişê ve hatim revandim. Çeteyên Daişê bi işkence, tundî û tecavüzê 10 salan zilim li min kirin. Xuşka min jî di pêngava rizgarkirina Baxozê ya sala 2019 de ji aliyê şervanên yê pêjê ve hate rizgar kirin. Ez spasiya şervanên yê pêjê dikim ku me ji çeteyên Daişê rizgar kirin. Dibe ku İran û Hizbullah ji 24 heta 48 saatan İsrailê bixin. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden roja duşemê tîma xwe ya ewlekariya netewî li navenda krîzê ya li qesra spî li hev kom kir û bûyerên têkildarê Al-Alûziya li vê herêmê nirxand. Li gorî Agusis wezîrê karên derve yê Dewletên Yekbûyî Anton Blinken roja yekşemê de hevdîtina bi wezîrên karên derve yên G7 got İran û Hizbullah dibe ku di nava 24 heta 48 saatan de êrişî İsrailê bikin. Wezîrdekarên derveyê Amerîkayê dema ku biriya dîmen hevdîtin bi wezîran re kir mijara pêwîstiya lezgîn a ji bo kêmkirina alozîya li rûşata navî nirxandiye. Muxafizên şoreşê yên Îranê roja şemiyê bi daxuyanekê ragihand ku wê di dema rast û bi rengeke rast bersiva kuştina lîderê Hamasê İsmaîl Haniyê bitin. Herwa got Gotin Hizbullah jî dixwaze tola fermandarê xwe yê leşkerî Fuad Şükür hilîne ku li paytexta Lübnan Beyrûtê hate kuştin. Artêşa İsraîlê ragihand ku rêvebereke din ê tevgera Hamasê li Xezayê hatiye kuştin. Artêşa İsraîlê bi daxuyaneke Kurd ragihand ku rêvebereke din ê tevgera Hamasê hatiye kuştin. Lê gorî agahiyan Wezîra Aboriyê yê Xezayê Abdulfettah El-Zîrî li mala wî ya li Dêr Bele hatiye kuştin. Xwepêşandanên li Bangladeşê de heta niha zêdeyî 300 kesan jiyana xwe ji destan li gorî jmardina ji daneyên polîsan raydaran û doktoran di şerê navbera xwepêşandaran û alîgirên hikûmetê de ku roja yekşemê giran bû 94 kesên din hatin kuştin. Bi vê yekê re hevjimara kesên ji dema destpêkirina xwepêşandanan û vir ve hatine kuştin 300 kes derbas kirin. Li vî welatê Misliman ku nüfusa xwe 170 milyon mirove care yekê ku di nava rojekê de hejmareke ew xasî zêde ya mirovan di xwepêşandanê dijî hikûmetê de jiyana xwe ji dest didin. Bi hezaran Bangladeşî serê sibêhê li Dakkayê li qadekê li hev kom bûn û daxwaza îstîfaya Serokwezîr Şêx Hasîna kirin. Xwepêşandanê dijî pêkanîna kotayê ya hikûmetê di xizmetên cemeweriyê de danî dest pê kirin. Xwepêşanderan bersiv dan banga kolektifa xwendekaran a xwendekarên li dijî cihêkariyê ku pêr banga bêadaletiya sivîl kirin. Sekreterê Giştiyê Partiya Awamî Logo ya li desthilatdariyê û Beydul Qader jî bank li Bangladeşiyan kiribû ku roja yekşemê li hemû taxên Dakkayê û navçeyên welêt li hev kom bibin. Alîgirên her du aliyan ên dijber hev bi
ço û kêran bi hev ketin û polîsan fîşek bikaranî. Hikûmet pergalê xetay înternetê birî dibistan û zanîgeh girt, xedexeya derketina derve ragihand û artêş wezîfedar kir. Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan Anêtewên Yekbûyî jî êvara yekşemê daxuyaniyek de û banga tundiya giran a li Bangladeshê bila bê rawestandin kir. Bêrî godarên Cemen û Çênî û pêşkêşkirin ji bo godarkirina we spas den baş.